Silav, êvar baş, şev baş, hevano. Çawa ku hûn mîvanê min Rêzdar Faysal Dal e, rojnameger nivîskar. Em ê îşev basa çi bikin? Niha li Rojavayê Kurdistanê ji nişkeva hewaya siyasî, atmosfera ruhî, psikolojî tev guherî bi civîna li Münihê re. Em ê vana hinek nîqaş bikin. Plan û projeyên dewleta Tirkiye li ser şengalê Başûrê Kurdistanê heye. Hev dîtinên Amerîka, Îranê çi encam dan. Bi giranî em ê ser Rojavayê Kurdistanê bisekirin, niha jî pêvajoya entegrasyonê heye. Mazlûm Ebdî îro daxuyên yekî da. Got êdî pêvajoya entegrasyonê dest pê kiriye. Qesede wê bibe beşekî artêşa Sûriyê ka em binêrin wê çawa bibe. Faysal Dalî merheba bi xêr hatî. Merhaba Bedran. Hêvî dikim tu baş bî. Spas dikim herî Slav ji bîneran jî êvarekî xweş bo hemûyan. Mala te ava. Herî dawî di mesela Helebê de me bernameyekî çêkiribû gelekî deng veda. Eleqeyekî pir mezin hebû. Ez spas dikim ji hevala re. Niha em hema bi vê mijarê dest pê bikin. Li Rojavayê Kurdistanê wisa şikestinekê çêbû, şer çêbû, bêbextiyekî pir ciddî bû. Êdî tu dikarî jî re bêjî komplo, êdî çawa pênasiyetî bike. Lê şikestinekî ruhî di nava milletê Kurd de çêbû, serhildan jî çêbû, xwedî derketinekî jî çêbû. Li dawî de ji nişkeva atmosfer guherî. Münih ket rojevê. Em zanin dewleta Tirkiye li dij derket heta dawî. Lê me dît ku hinek em hatin ser hemdê xwe. Çawa çêbû ev atmosfera siyasî ya li Rojavayê Kurdistanê çawa ji nişkeva guherî? Belê. Yani wekte jî got bi rastî heletê ruhiya wê demê hinekî mirov dikare bêje ku ne baş bû. Yani ew jî çima çêbû ji ber rastiyên sihayê ku em li xwe vegeriyan xakên ku sedegê di şerê jî Daişê de bi dest xistbû. Hêzên Kurd neçarman wan dere vala bikin. Îjar dema 10 sal, 12 sal tu deverekî destê xwe de bihêlî û bi îdayên mezin sê parayekê xaka Sûrî bi dest bixînî û piştre neçar bibî wan vala bikî. Ewan xaka vala bikî. Bixwazî nexwazî yani ez nebêjim şikestin lê yani maneviyetekî piçekî têkçûyî peyda kir evê demê bîra me hemûyan e. Ama bi dawî jî nebiye. Di dome li Kobanî hê jî dorpêç heye. Mağduriyetekî ecayîb heye li Kobanî. Tekîliya me heye bu ara. Bele. Vêja dema ku xeter tê ber derî milletê Kurd di tarîxa Kurdan da teqrîben mirov dikare bêje ev sehne gelek car dubare bûne. Dema xeter tê ber derî, dijmin tê ber derî milletê Kurd hingê radibe, hingê dikeve parastinê. Yani xwezî stratejiyekî me dûrdirêj hebûna hingê di demên çend sal berê da. Stratejiyekî ji bona parastina xaka Kurdistanê, ji bona parastina sîstema pergala ku Kurdan da mezrandiye. Ev ê xesarê ku gihîşt ber me ev ê kemtir bibûne. Ez duê baweriyê da me. Yani ev ye wek rexneyekî li siyaseta Kurd ez dikim. Mixabin yani stratejiyekî giştî, xonandî û li gorî wî zimanekî wisa jî peyda nebûbû. Yani ez dikarim bêjim muweqet bû her tişt. Her tişt muweqet bû heta wisa muweqet bû ku çîna siyasetmedaran jî wisa lê mezet kirin ku ev ê rojek were rewş bigore. Yani ji ber vê yekê mirov dema li wê manzerayê meze dike erê tu ku behsa şikestinekî dikarî bikî lê esasen ez wisa nanirxînim. Yani şikestinekî ne dwarê eskerî de û ne jî dwarê netewî de çê nebû. Yani dibe em xwe jî zêde nepixînin. Yani hêza me, xaka me, nifûsa me li Rojavayê Kurdistanê ew çend e? Yani şêniya me ew çend e? Em tevê ereba dijîn. Em bajarê xwe jî tevê ereba dijîn. Yani ciyekî wek qamişlo sedî çil erebin mixabin yani hesekê dîsa wisa. Yani dibe em pir rolên mezin nexne stiyê xwe.
لێ کێک فەیساڵ تشتێکی Gelişi هەیە یعنی vekişinekî bi pîlan hatibû organîzêkirin qasî ku em pê hesiyan lê rê nedan, nehîştin, bêbextî kirin. Yani digel ku zanîbûn ku qesê de biryar daye ve dikişe jî dîsa jî êriş kirin. Mesela xwestin bi êrişê wan deveran bi dest bixin ne Belê ez dixwazim çi bêjim yani dema min behsa rexneyê kir an jî neholandina stratejiyekî netewî kir. Yani tabii me hemî evî ve nekir. Yek ji wan ew bû îtfaqa me ya bi Ereban re dibin sîwana SDG'yê de Hesedê de Qesedê de. Yani ewan Erebên wê demirê bala xwe bidîye di dema rejima Esadê bi Esed re tevdigeriyan, di dema ku Daîş hat bi Daîşê re tevgeriyan. Wextê SDG çû Qesedê çû wê derê bi Qesedê re tevgeriyan. Piştî ku rejimê hinek wadan da wan Siûdiyan pere daya wan rûl Kurda badan û dostaniya xwe qaşo dostaniya xwe me davî kirin vê ca dîsa bi rejima Colanê re tevgeriyan. Yani dixwazim bêjim yek ji sedemê evî tiştî belkî yani me ji tarîxê çiqas ders wergirtiye ez biyan zanim yani. Yani belkî divê meselê de xwendina me ya tarîxê ya dîrokê biçekî lawaz bû. Yani lazım bû me vê hesabê bikirana. Eger roj were biqewme rejim xurt bibe binêre piştî teqrîben piştî salekî êrişî Kurda kir. Yani piştî ku rejima Colanê hat ser hikûm piştî salekî êrişî yani êrişî heremên Qesedê kirin. Bes beriya wî gav bi gav hazirî dikirin. Serokên eşîra vedixwandin Şamê bi perê Sûdiyan hemûyan berê wan guhertin nîfaq dixistine navê bêeqûbetî xistine navê evana diyar bûn ku ew ê wisa biqewmiyana. Türkiye hebû. Tabii Türk hebûn, Emerîkî hebûn, Siûdî hebû, Qatar hebû. Yani mesela ne tenê guhertina berê van Erebên müttefikên me bû. Yani planê wayê mezin here ji bona pêşerojê jî planê mezin here. Mesela Türk çima zêdetir di serê ewil da şoreşa Sûrî, gelê Sûrî ya gelerî îslamîze kirin. Sedem ew bû ku gaza Qatarê ser rêya Sûriyeyê da gaza Siûdiyê ser rêya Sûriyê de bigîjîne Ewropayê bibine habekî ew ê, habekî sotemeniyê ya gazê ya petrolê. Yani ev planê li ber wan heye. Yani dixwazim bêjim lazim bû me van hesaba bikirana. Yani hesab çi bû mesela gelek deverên me di dema kembera Ereban de ji alî şênî Ereb hatibû dagir kirin. Ev ya wisa ne yani. Ji ber vê yekê îro tu mesela wê xeta evê mêzetkiya Rojavayê Kurdistanê yani ji em bêjin ji Dêrikê heta Efrînê dewleta Türk gav bi gav xençer xist wê derê. Asker xist wê derê yani nehişt ku ew şirî da Kurd bi heva girêdayî bimîne. Yani ji wê çaxêva diyar bûbû ku ew ê aqubetekî çewal benda me be. Vêja li gorî qenaeta min yani divra da stratejiyekî rûniştî ya siyaseta Kurd tune bû. Kurda zêdetir berê xwe dan meseleyên askerî. û dema yani evê de di siyasetê de di eskeriyê de ji diyar e dema tu deverekî pir zêde berfireh dagir bikî ku Kurdan wisa kirin yani deyr û zor û reqa hat dagir kirin ji alî Kurdan be. Tu mecbûrî wan deveran birêve bibî, konsantrasyona te belav dibe, fokusa te belav dibe. Tu gere wan Ereban aşt bikî ku tev bedewî ne yani çi fehm dikin ji demokrasî memokrasî, çi fehm dikin ji biratiya gela. Abnere îro jî ji bona petrolê rejima Sûrî dixwaze petrolê ji destê wan derxîne ew rafîneriyên îbtidayî wan ê primîtîv ji holê rake ji bona pera ew rejimên Colanî şer dikin li herêma Dêra Zorê. Yani dixwazim bêjim nirx li wê derê ne nirxên prensîbên ehlaqî, biratî, nizanim demokrasî tiştên wisa nînin. Menfiat Kek Faysal her yek ji wan serokê eşîra 4-5 jinê wan hene em basa wekheviya jin û mêr dikin. Yani ew jî trajediyek ye demek tevîra min ew kantona Cizîrê hebû hevserokê kantona Cizîrê bawetkimekî şemarî bû. Ew zilam sêşan heb ji nîvî hebû înca tevlî civîna dibû hevseroka wî jî siyasetmedareka jin ya Kurd bû. Rastî jî ew komîk bû yani realîteya Sûrî, realîteya Ereba eşîrê wan ew e. Vêja tu rabî ji wan bedeviyan ew
bu kültürü yani kültür ama ne be yani tu nikari dinava 10 salan da tuan kedî bikî dinava 10 salan da wan demokratîze bikî nirxên bilindiyên mirovahiyê fêrî wan bikî ev ya zehmet e yani. Erê wek îdeal wek ütopya bi rastî jî baş yani milletê Ereb milletekî asilzade kevnar in zanî bir şey ye filan bêvan lê mesela demokrasiyê kultura firerengiyê firedengiyê mesela perwerde ye perwerdeyeke ku bi dehan sala jê re ew lazim e yani medeniyet e yani medeniyet perwerde ku perwerde tune tu bikarî milletekî an jî kulturekî wisa kedî bikî û perwerde bikî û demokratîze bikî. Yani mesela yek ji xeyalên me yani di xeletiya stratejiya me me xeyalê xwe yê îdeolojîk me wek rastiya sihayê danî pêşî. Nabe ev ya çîrok e yani. Anha tu bahsa vê meselê kênek dibêjin wayê tu jî paradigmayê ya paradigma ku cîhî nedît ku li sihayê tu nikarî vê paradigmayê pêk bînî. Diyar e yani tu nikar bî sihayê bigorînî lazim e tu li gorî sihayê paradigmayan çêbikî. Me qewran Veya me qewran ji dêra zorê ratayê ma dibe em ya bêjin. Kanûnek xwezayî ye. Dar jî wextê tu darekî li derekî dajoyê dibe tu li klîma wî binêrî, avû hewa wî binêrî, ev dar ji vê coğrafyê re dibe nabe baran dibare nabe her dar li ciyê xwe ancak dikare şîn bibe. Belkî jî me wisa vê nûnî jî dikare bide. Bêja belê yanî mesele bi vî hewayî bû ji ber van meseleyên ku me lazim bû em serê bifikiriyana me jê re alternatîv bidiyana da ku rojekî qewmî xeter hat ber deriyê me artêşên Ereb hatine ber deriyê me ku em şok nebin. Yani ez bawer nakim siyaset yani siyasetmedarên me helbet evê yekî difikirîn yani mazlûm Evdiyê hevalê wî bawer dikim têra xwe tecrübeyê wan ji xwe hene. Lê mesele çi bû? Mesele dema tu van rastiya nikarbî ji gel re ji milletê xwe re baş îzah bikî hingê panîkek çêdibe. Yani di nav siyasetmedarên me de di nav YPG de filan panîk çê nebû. Vekişînekî rêk û pêk çêbû û zirarekî mezin jî nedîtin. Yani tekçûnekî eskerî peyda nebû cevkurda bilakis Wê sîrê me hene mamoste destê wan de hê jî. ew tiştekî normal e bedran êwan jî destê me de hene. Yani yek Kurd destê wan de hebe sê Ereb destê Kurdan da hene ew pirin. Ew pirin em kêm in yani ew tê watê ku ew ê dîlê wan jî pirtir bin. Ev ya tiştek nabêje ji me re. Yani ez behsa xwendina siyasetê dikim ku ew jî tê wê watê di roja me de li rojhilata navîn bi taybetî li Sûrî tu çi dikî? Tu çi dixwazî ütopyaya te xeyalên te çi be li ser xaka xwe pêk bînî? Yani milletê Kurd destar e ji bona vêkê tu ya milletê Kurd milletekî pêşverû ye, vekir ye, sekûler e, çi zanim ji fikrên medenî re gerek kultura wî gerek tarîxa wî dest dide ji van tiştan re. Yani û bi taybetî serokatiya siyasî tevgera siyasî ya milletê Kurd jî tevgereke nûjen e medenî ye dikare milletê xwe kedî bike perwerde bike bes yên din çê nabe yani tu wek etnîkekî din etnîkek biçûk biçî ser etnîkek mezin ji te pir firehtir mezintir xaka wan bi awayekî bi dest bixînî dagir bikî tu nikarî wan kedî bikî çê nabe yani aniha hinek kes dibêjine ya sedege hêzekî hevpar bû êbrê nêzeke hevpar bû okey lê çima beriya ku Kurd serokatiya vê hêzê nekirin wan evî xakî ji Daişê dagir nekir demokratîze nekir navî dananîn zanim herema xweser diyarê ku rastî ne ew e eger Kurd nîn bûna di vê projeyê de ew herem pêk nedat sedeke pêk nedat. Mamoste kêmasiyê me Kurdan jî hene. Ê me heta niha dewleta me çê nebiye, tecrübeya me ya demokrasiyê çê nebiye di pratikê de yani em jî di mesela demokrasiyê de em pir nikarin bibin mamosteyê xelkê jî yani halihazir. Kek bedran yani dema tarîxa Sûrî em tenê ser Sûrî de axivin dema tarîxa Sûrî mezêt kê mesela Sûrî welatek çawa bû berê beriya salên şêsta çawişê ku şevekê zû hat bû çû darbet kir dibû serok wezîr serok komarin zanî çi
Tarixa Sûriye tarixa darbeya ye. Li Sûrî çendîn Kurd bûne serok dewlet, serok wezîr, serok erkan, wezîr û nizanim çi û virda û wirda di berxwedana li dijî dagira Fransiyan da Kurdan pêşengî kiriye tevî durziyan nizanim çi yanî tarîxekî me kevin Sûrî heye. Bes mesela pêşveçûnê virda wirda tiştekî di nav kevalê de jî bêjim mesela Partiya Komünîst ya Sûrî ku yek ji wan partiyên pêşverû bû azadîxwaz bû nûjen bû nizanim ew jî ji alî Kurdan vehat bû damezrandin li Sûrî yani ji alî Xalk Bektaş Kurdekî Şamê ji alî vehat bû damezrandin. Yani dixwazim bêjim Kurdan gelekî hewdan di tarixa Sûrî de ji bo qedera evî milletî qedera evî welatî bigorînin gelek rolên tarîxî lêîstine heta îro jî çîroka sedegê jî li ser vê çîrok heye. Lê dersa ku em ji tarîxê derxînin ev e dibe pêşiyê xaka te. Tu çi bikî pêşiyê ser xaka xwe bikî. Tu bibî mînak dikarî ev ya belav bikî. Ev ê modelê. An jî bi gotineka din bi gotina siyasetmedarên me ev ê paradigmayê ger ku tu ser xaka xwe bi awayekî serkeftî pêk bînî dikarî belav bikî. Ne ku tu biçî erebên dêra zorê ew bikî bi darê zorê têxî bin destê xwe û ji wan re bêjî dihadê em me biryar da em ê demokratîze bibin. Çêna me tiştekî wisa. Hasıl kelam neyse ev çîrokekî din vêca rew şewa guherî te behsa evekî kir te got moral şikestî bû nizanim çi yani ez nelwê gel wê nînim ku Kurd ne dwarê eskerî de têk çû ne dwarê siyasî de têk çû. Kurda ciyê ku lazim bû vala bikin vala kirin derketin vegeriyan ser xaka xwe yani têkçûnekê eskerî peyda nebû bi bavekî rêkûpêk artêşa Kurdan vekişiya ser xeta xwe û li wê derê sengerê xwe danî û bi vî awayî rejima Colanî jî yani pêşiyê pîvan wan û Tirka ji xwe rejima Colanî wekîlê Tirkayê yani em vîya dizanin Doğan Êrişan da jî wekîlê Tirka bû organizasyona şer rêvebirin taktik û stratejî ji alî generalên Türk ve dihate bi rêvebirin aynı tiştî li Qerebaxê dijî Ermeniyan jî kirin yani artêşa Azerî ewan bi rêvebir ya tecrübeyê wan hene di van meseleyan de û sala Kurdan da şer dikin Kurdan jî başnas dikin taktikê wan stratejiya wan başnas dikin yani rejima Colanî di wî şerî de wek rejimeke wek hêzeke wekîl ew kir cih kirt lê tiştê ku lîstikê xira kir li gor qenaeta min enerjiya milletê Kurd bû. Enerjiya netewî milletê Kurd ya ku derket meydanê ev ya ez dikarim bêjim ku dewleta Türk ji wê yekê gelek tirsiye. Yani Yekîtiya Başûr û Bakur protestoyên netewî ê bi dihan milyonan yên Kurd ku li meydana pêk hatin. Mirov dikare bêje li tarixa Kurdistanê tarixa milletê Kurd de yekem care ku ev enerjî derket meydanê. Yani berê jî gelek felaket çêbûn hatine serê Kurda lê bi qasî ev protestoyên davîn bi qasî hesasiyeta milletê Kurd yê ku beramberî rojeva derket meydanê tarixa nêz ya Kurdan de derneket bû meydanê. Divê em vê rastiyê bêjin. Vêca vê rastiyê dikare çi bike? Rejima Colanî tirsiya, rejima Türk zêdetir tirsiya. Li Tirkiyeyê 40 milyon Kurd dijîn. Yani îro dibe ku dezavantajê me hebin li dijî rejima Türk lê sibê hiç zanebê çi be. Yani ku îro yani li meydana şer eger tu pir zalim bî merhemet nekî sibê roj li benda merhemetê tinkarî bisekinî. Ev ê rastiyê jî heye ji ber vê yekê dewleta Türk ew nüfusa nava sînorê xwe 40 milyon nüfusa Kurd Kurdên dîtiriyan rojava Başûrê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê ku îro Rojhilatê Kurdistanê li bendê ye. Yani ya ev ê biryara şerekî total şerekî giştî ya Kurd û Türk bidana an jî neçar bûn ku yani bi awayekî qayîl bin razî bin ku li wê derê evekî çi zanim yani ez nikarim bêjim bi giştî li hevatinekî lê bi wê tundiyê najon ser Kurda ji ber ku xeterê wî pir mezin bû ev rejima Türk nikarbûna ji binê wî derketana yani dikarim bêjim yek rojavayê Kurdistanê parast netewa Kurd bû ciwanên Kurd bû yên ku ji çar aliyên Kurdistanê çûne sengerê wek Kobanîya duyêm bes ji wî jî Kurdtir û
daketina meydana ya milletê Kurd bi yek duruşum. Heta dikarim bêjim bi du duruşum. Hı hı. Slavdayîna berxwedana YPG ya Artêşa Kurd û slavdana Yekîtiya Netewî. Ew wek min got tarîxa Kurd de yekem care dikewme ev tişt. Xeta netewî derket pêş rast e. Yani ev ya dikarim bêjim faktora herî xurt bû. Ya ku Rojava ji xeterê xelas kir. Ya ku nehişt şer li nav bajarê Qamişlo, li nav bajarê Hesekê, li nav bajarê Kobanê biqewme. Yê ku Kurdistanê parast milletê Kurd bû. Beriya Artêşê. Lê li aliyê din yani bi biryarbûna YPG ku tu zanî Mazlûm Abdî û hevalên wê şervanên YPG bi ti awayî tawîz nedan ji parastina Kurdistanê. Qebûl jî nekirin. Ew peymanên ku îradeya Kurda îradeya milletê Kurd siyaseta Kurd ku dixwest rehîn bigire qebûl nekirin çirandin avêtin ser serê wan vegeriyan Kurdistanê gotin Tam wê şeva ku Mazlûm Abdî derî lê xist derket got ez ê bi şerefa xwe bimirim. Tam wê şevê min te bername çêdikir. Tam wê şevê bû. Rast. Belê. Ama Mazlûm Abdî li Mûnihê tiştekî din jî got niha şer cuda ye, pevçûn cuda ye. Di nava şerekî pir mezin de pir pevçûnên piçûk çêdibin. Belê pevçûna wenda jî bike. Bes ew nayê wateya ku dwarê stratejî da evî şerrî wenda dike. Rast e. Yani mesela di şerrên ku dêrê zorê tepqayê reqayê virda wirda çêbû yani tiştê ku me şopand wendayên Ereban zêdetir bû. Yani Ereb çi ye? Ez behsa hêzên colanî û ew eşîrên sergerde dikim. Yani bes nayê wateyê ku Kurdan evî şerî duî şerî da bi ser keftin. An jî vekişîna Kurdan nayê wateyê ku Kurd dışarı da têk çûn. Yani evana dengeyên askerî li sahayên li gorî yasayên xwe pêş dike ve tiştekî pir normal e îcab nake em têkevine panîkê. Yani heta niha jî ez behsa wê evê dikim yani me xak ji dest nedaye yani. Lê yani dibû hinek tiştên din jî bibûn ha yani mesela ez dikarim çendîn tiştên din bêjim xwezî bawekî din bûna mesela xeta navbera Kobanê Hesekê bihatine parastin. Xeta navbera Kobanê û tepqayê bihatine parastin. Lê ew ya biryara fermandara ye mirov nikare tiştek bêje. Ew biryara wan e yani em tenê dikarin ji xwe re li encamê şîrove bikin. Li encam da çi derket meydanê li viya şîrove bikin. Lê erdnîgara me ya Rojavayê Kurdistanê wisa ne kekim yani em nikarin tarîxê erdnîgarê bigorîn. Wisa ne ye. Faktora heremên dagirkirî hebû ew tişta tu dibêjî ew rêya navbera Kobanî Qamişlo da eger serê kaniyê girê spî dagirkirî nebiya rast e dikarû bihata parastin ama yani li başûrê wî li başûrê Eyn Îsayê belkî dibû ku xetekî wisa çê be lê diyar e ku piştî mesela li hevatinê hate rojevê gotine ne bi zora eskerî bi rêya dîplomasiyê me vê meselê çareser bikin. Yani li ser Kobanê jî erê behsa heta niha jî behsa ambargoyekî tê kirin lê ambargoyekî sistê diye yani alîkeriyên însanî digîjin Kobanê. Lê bi xetên giştî yani dorpêça eskeriya Kobanê bi dawî nebûye. Yani lazim e eviya rabe piştî ku eviya rabû tabii evê tîcaret dest pê bike tu zanî çûyîn hatin navbera Hesekê, Qamişlo, Kobanê an jî Kobanê û deverên din yên Ereb ew rewş asayî bi becarekî din. Mazlûm Abdî got vê heftê dest pê dike hem pêvajoya entegrasyonê û hem jî ew dorpêç radibe û mesela vegera koçberên Efrînê serê kaniyê jî wê vê heftê were rojevê ye. Belê. Yani bi giştî di encam de ez dikarim bêjim yani Yekîtiya Netewî û bi biryarbûna hêzên eskerî yên YPG berle karê satekî girt û hêdî asayî dibe yani ew peymana ku kirine tabii mirov dikare ser peymanê gelek tiştan biaxive çiqas avantajê wê ne çiqas dezavantajê wê ne çiqas li gorî me çiqas ne li gorî me mirov dikare ser vêkê ew bike lê dibe ev vêyekê ji bîr venekin ku ev proses didome. Yani mesele xelas nebû siber roj pêşeroja Sûrî ne diyar e. Yani kî zane evê piştî sê meyedin li Sûrî çi be li Şamê çi biqewme.
Yani ji ber vê yekê dibe mirov wek behsa dawiya fîlm neke, yani hîn Sûrî zû bi zû ew ê ji vê rewşê dernekeve. Yani li ciyekî ku wek çeteyên colanî bibine dewlet, bibine hikûmet, nizanim çi, evan tiştan pir zehmetin kekbedin. Yani ji ber vê yekê dibe em zêde heyecan nekin, yani her tişt neqediye, tiştekî wisa tune ye. Heta li gorî qenaetê min hîn nû dest pê dike. û çendîn sal ez dibêjim alema Rojava serî de Amerîka, İsraîl û nizanim çi, yani Sûrî teslîmê rejimeke Emewî cardin nakin. Yani ji êlva hîlala Şîe, hîlala Sunne bi cih nakin. Xetera selefîzma Sunne jiya Şiiyan jî xerabtir e. Daîş Sunne bû. Daîş Sunne bû, Daîş li di wexta xwe de li dû dewletan, li Sûrî û li Iraqê evekî çêkirbû, aynen ew wek hîlala Şiiyan ya Îranê, wan jî hîlalek çêkirbû, hîlalek Sunne çêkirbû. Colanê aniha wê meselê dixwaze zêdetir bike, vegere dema împaratoriyeta Emewî. Ew ji bona İsraîlê xeter e, heta ji bona Tirka xeter e, ji bona Îranê xeter e, ji bona Kurda xeter e. Bi giştî ji bona nirxên alema Rojava Ewropiyan Amerîkiyan xeter e. Yani ew ên navendên siyasî û yên stratejên cîhanê wê rê nedin vê meselê. Yani îro sirf mîrê Suudî Arabistanê, Qatarê, yani İmaratê xwestiye li ser Donald Trump zexta dikin, pera didinê, bertîlê rişwetê didinê ki temam ev ya wisa belkî ji bona îro wisa be, ji bona salek du sala wisa be ku Donald Trump destê xwe nede colanî piştgiriya wî bike ji ber xatirê milyarên, 10 milyarên, 100 milyarên kendava yên Erebên wê derê, lê sibê roj ew ê bigore ev rewş. Yani colanî de ew nirx li gel wî tune, ew hêz li gel wî tune, dewleteke wek Sûrî, dewletek firereng birêve bibe. Nabe yani. Tevlîbûna rêveberên Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed, Mazlûm Abdî ya civîna Munîhê hinek îşaretê vê yekî ye ku ev tişta tu dibêjî sembolî ye. Ka em hinek yani ji civîna ewlehiyê ya Munîhê çi encam derket, em çi dikarin jê fehm bikin, yani ji bo pêşa rojê îşaretekî dide me gelo. Me dî dostê me hene ya qada nabine tevî de kek Faysal. Kek Bedran, yani ew mesela dostaniyê em rastî jî pir xelet şîrovet dikin. Her tema mesela dost û dijminan dikin. Yani siyasetê de ne dost heye ne dijmin heye, tenê berjêwendiyê re dibe em vê yekê qebûl bikin êdî van têgehan bi kar neynin. Di têgeha siyasetê de elmê siyasetê de dostanî tune berjêwendiyê îro berjêwendiyên me bi hinekê din ve gîştine. Mesela Amerîkiyan çima ew kirin. Pêşiyê rûyê xwe ji me guhertin, em müttefikê wan bûn, me 10-12 sal bi hev re şer kir, binêre. Di tarîxa operasyonên Pentagonê de yên ku 10 sal 12 sal ajot be li tit deverî Emerîkî bi nizam çiyê zûwa nefilitîne. Yani mesela li Iraqê 5000 zêdetir eskerên wan hatine kuştin. Bi hezaran birîndar bûn. Kêm endamın, millê wan tune, çavê wan tune, destê wan tune, nizanim çi. Bi dehan hezar. Li gorî reqemên wanê resmî ji 5000 zêdetir kuştiyên wan çêbûn li Iraqê. Li Efxanistanê keza dîsa wisa. Rojavayê Kurdistanê 10 sal dijî Daişê şer kirin, bi giştî 4 eskerên wan jiyana xwe ji dest dan. Di do jî ji alî rejima colanî ve di civînekî de hatine kuştin. û heft jî birîndar bû. Tiştê ku ez dizanim ew e yani. Yani tu ji xwe re dema til vê realîteyê me zêdikî û mesela evê de, mesela Munîxê de, ya lazım em bêjin hiç rola Almanya di vê meselê de tune bû. Siyaseta Alman siyasetekî cot standard e, bê ehlaq e, li dijî Kurdan nîjadperest e, yani wekîlê nîjadperestiya Tirk e siyaseta Alman. Yani ew li dijî Kurdan evekî wan tune, lê li ser navê dewleta Tirk li dijî Kurdan Kurdofobiyê dikin, nîjadperestiyê dikin. Ez vê rastiyê lazim e dibêjim. Piştî vî, yani tenê Amerîkyan ji Almanan re gotine, davetiye bişîne ji Mazlûm Abdî û ji İlham Ehmed re, ewana birêya balyozxaneya xwe ya Hewlêrê
vize dana mazluma hiç roleki avantada tuneştara bejim. Yani rêxweşkeriya Fransiyan û biryara Amerîkiyan ev tişt. Başa çima Amerîkî vegeriyan? Yani li ciyê ku me li erdê hiştin, bazdan li Sûrî û îro jî Kurdan wek aktorên dîplomatîk vexwandine evê Munîxê. Rayedarên İsrailî dibêjin me dîplomasî kiriye ji bo Kurdan. Belê. Yani ez ji wê yekê bawer dikim mesele gelek layên wê hene, gelek aliyên meselê hene. Layekî yekem Bedran, tu zanî Tom Barak nûnerê Sûrî û yên Tirkiye û li gel wî dostê wî yê mezin fermandarê wî Donald Trump di mesela Epstein de wek pedofîl xuya kirin. Rola wan hêza wan gelek şikest. İtibara wan di Kongreya Amerîka'da hem li gel meclisa nûneran hem jî li gel senatoyê gelek şikestiye niha. Yani wek berê huthuta wan êdî pere nake li ser siyaseta Amerîka ez wî bêjim. Ev yek dido wekû rayedarên İsraîlê dibêjin tabî lobiya İsraîlê li Amerîka çendîn xurt em ya dizanin. Di serî de serkêşê wê lobiyê Lindsey Graham e û li gel wî gelek senatorên dîtir hene tu zanî evana du sê hefteyê li ser yasaya parastina Kurdan Sûrî kar dikin. Li ser hikûmeta rêveberiya Donald Trump zextê dikin. Da ku rê nedin Türk û rejima Colanî êrişî Kurdên Rojava bikin. Karesatekî li wê derê çê bibe. Û bi vî awayî neçar hiştin da ku siyaseta derve ya Amerîka helbesta xwe biguherîne. Mesela Marco Rubio îro bawer dikim li evê çi ye li Slovenyayê li Slovakyayê bû di wir de daxuyaniya xwe de çi digot? Digot esasen sedemê hatina min ya Munîxê hevdîtinên Ukraynayê bû. Lê me dev ji Ukraynayê berda me ser mesela Kurda em hûr bûn. Pir mühim e. Belê. û di nava xaftina xwe de hinekî li gorî qenaetê min ew şîfreyê nû jî mesela çi dibêje Mazlûm Adî çawa binav dike dibêje General Mazlûm Adî. Di do dibêje nûnerê Kurdan. Ji bona Mazlûm Adî dibêje nûnerê Kurdan û generalê. General Mazlûm Adî. Yani mesela nabêje fermandarê Sedegê, nabêje nizanim nûnerê Bakurê Rojavayê herema nizanim çiyê Sûrî. Dibêje nûnerê Kurdan û dibêje General Mazlûm Adî. Yani dibe em jî ji vîya dersa xwe derxînin. Yani ders çi ye? Ji mera bavekî eşkere dibêje birayê bi milletê xwe re eleqedar bin, bi Kurdistanê re eleqedar bin. Yani îşê we bi heremên din demokratîzekirina heremên dîtir falan bêvan tune. Li aliyê din dema ku Marco Rubio li Münşenê li Munîxê heyeta Sûriyeyê pêşwazî kir wan wek heyeteke şirîk hevpar yê dewleta Sûrî binav kir. û bi her sû kesan re rûnişt. Yani bi Şeybaniyê wezîrê karê derve yê Sûrî re bi İlham Ahmet berpirsa têkiliyên derva yên Rojavayê Kurdistanê û fermandarê hêzên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê re rûnişt û wan wek şandeyekî wek ekîbekî wek heyetekî hevpar ku bi navê dewleta Sûrî hatine wê derê wan qebûl kir. Yani bi çavekî em bêjin bi çavekî şirîkê dewleta Sûrî li me û li rejima Colanî mêze dike. Li aliyê din tabii mesela gelek hevdîtinên din hebû. Mesela tu zanî samimiyeta Macron li beramberî Mazlûm Adî û İlham Ahmet. Her wiha neçarmayîna wezîrê karê derve yê yê Suûdî rûniştina wî ya gel şandeya Kurd bi tenê rûnişt ev ya. û yê Almana wezîrê wan çi zanim çendên dîplomatên din wezîr mezîrên dîtir re siyaseta Kurd rûnişt. Ev ya tevê wa tê ku dünya Kurdan dixwaze wek faktorekî dengê di siyaseta Sûrî de bibîne. Ji bilî Tirka bi her kesî re rûniştin. Halbikî cîranên me ne Tirk.
Yani çi bêjim? Pêwîst dike mirov behsa kêmaqiliya dîplomasiya Türk an jî nefreta wan, an jî kurdofobiya wan, an jî nîjadperestiya wan bike. Türk in yani ew. Siyaseta wan li ser kurdofobiya hatiye damezrandin. Siyaseta wan a derve û di demên davîn de ya navxwe jî. Em pêwîst Dikarî neke bûn bahsa gavek bavetana. Yani dikarî bûn gavek bavetana. Ya qaşo tu ji wan bipirsî wan jî li gorî xwe gav avêtine. Gav avêtina wan çi ye? Dev ji îmhakirina Kurdan berdan ji bona wan gav avêtineke. Çîroka bû yani. Yani ne ji bona îadekirina mafê Kurdan, ne rêzgirtina li beramberî milletê Kurd, mafê milletê Kurd. Ew ji wê yekê fam nakin. Ew dema dibêjin, mesela di qaşo proseya Bakur de jî çi dibêjin? Dibên em êdî li we nedin. Em êdî li we nedin. Yani têgihiştina wan ji siyaseta aştiyane ew e. Em êdî li we nedin. Em êdî we negirin, şaredarê we ji destê we nestînin, em ê we nexne zindanê, em ê kolana we gulebaran nekin, em ê li we îşkence nekin. Yani xulasaya Ew jî bi şert. têgihiştina Ew jî bi şert. Bi şertê ku hûn bölücîtî nekin. tabii bi şertê ku hûn silahê xwe bidin, bi şertê ku hûn kedî bibin, bi şertê ku hûn dijî me êdî nekevin nav tevgerê bi vî şertî. Tabii. Em ê li we nedin, ew ê navê viya jî bibe çareserî. Yani halihazır veja ev têgihiştin li her derî wisa ne. Yani ji bona devleta Türk hem nav Tirkiye jî xwe wisa ne. Li Sûrî jî wisa ne. Li Sûrî dîtin ku çi dibêjine Kurd dibêjine girar bikevire çi ye tiştekî wisa îdiomekî wisa ye. Dîtin ku girar bikevire eger artêşa Colanî bajon ser Kurdayê felaketên mezin derkeve meydanê Kurd xwe teslîm nabin. Heta ferdê dawî nevê şer bikin bi biryarin. Dev ji berxwedanê bernadin yek ew ê hemî Kurdayetî hetayê bibe dijminê Tirk. Yani dema ku li rojhilata navîn hemî Kurdayetî hetayê bû dijminê Tirk, devleta Tirk nikare bijî. Bala xwe bidî ji keviyên Derya Spî heta sînorê Ermenistanê kembera Kurd heye di navbera alema Tirkiyetî û Îranê, rojhilata navîn, alema Ereb, Asyaya dûr, Asyaya nêz. Ew kembera Kurdayetiyê ew ê Türk bifetsîne, devleta Türk bifetsîne. Yani lazim bû wî biryarî bidana. Ya dijmintiyekê kûr, bêhempa hetayê, an jî ji neçarî ew gotana da başa em li Sûrî jî êdî li we nadin. Em ê navî jî deynin çareserî. Em ji Münihê dernekevin, bila gotina te nîvco nemîne. Belê. Encama civînê em binin bîne Belê, hevana. yani encam çi bû? Encam hebûna Kurd bi awayekî eşkere hat qebûl kirin, hat xuya kirin û hat pejrandin. Bes li gel wî Kurd wek şirîkê Sûriyeya nû hatine qebûl kirin. Yani em li wê derê ne tenê aqaliyetek biçûk in, lê em şirîkê sîstemê ne jî. Yani herî kim Amerîkyan an jî Ewropiyan bi vî awayî ew kirin. Wêne hep vî awayî şîrovek. Evet. Mesela Tom Barak evî pedofîlê psîkopat çi nivîsat wêneyê Mazlûm Abdî û Şeybanî û İlham Ahmed belav kir got carna wêneyekî ciyê hezar peyva digire ji destpêkeka nû li Sûrî filan bêvan. Ew Tom Barak. Ew Tom Barak ku wek şervanê devleta Türk wek generalekî devleta Türk li dijî hêzên Kurd li Sûrî tevgeriya hat Münîxê vêja mizdançîtî kir. Ji Kurdan re mizda vê carê. Tabii Ez dibêjim qey buxa nehat. Na nehat. Ez dibêjim qey buxa nehat. bibore. Yani ew wêne bûyî wêneyê peyda bû. Tenê Twitter nivîsan. Hat meydanê mixwest wisa bêjim û wî wêne vî awayî şîrovek kir. Yani xuya ye ku êdî ew ekîba Thomas Barak û Donald Trump di derbarê siyaseta derva ya Amerîka de hinekî ketine bin zextê. Zexta Senatoyê, zexta Pentagonê û ya bi giştî ya Kongrê. Mirov dikare evî yekê bibîne. Eger ji Donald Trump û Tom Barak re bimana, ev wêne dernet ket meydanê. Bawer nakim Mazlûm û İlham
yani daveti Münih'e jî nedkir. Yani eğer bir atebe çend sal berê li Cenewreyê nêzî 2 sala hevdîtin hatine kirin. Di mesela dosya Sûrî ne? Tu baş dizanî. Rojekî mavzûa Cenewrê Ya Kurdên feqîr tê bîra min yani ez gelek pêşiyam. Kekê Salih Müslüm çû Cenewrê jîna got ne ya we davet nekirin tişmatî vede got belkî me davet bikin. 2 sal Kurd bê ku yani hêza herî xurt bûn li Sûrî ji HTŞ û nizanim ji rejimê ji hemiyan xurttir bûn hêza wana eskerî wê demê û piştgiriya wana navnetewî jî gelek girîng bû lê Tirkan nedişt ku tevlî ew ê bibin. Tevlî hevdîtinên nivîsandina destûra Sûriyeyê bibin, aştiya navxweyiya Sûriyê bibin. Tirkan ser Angela Merkel zextê dikir, Tayyip Erdoğan telefonê wê dikir digo binê eger tu tevlîbûna Kurdan asteng nekî ez milyonekî penaber dişîm ser wê dir. Angela Merkel fedî nedikir telefonê Guterres bû hingê kî bû ew serokê netewên yekgirtî telefonî wî dikir digo nebe ku hûn Kurdan tevlî civînên Cenewreyê bikin. ez ê deriyê koçbera vekim. Belê ser wê tirsê. Yani ev yek min bixwe temaşe kir televizyonekî Almanî de generalekî Alman siyasetmedarekî rojnamevanekî hûn zanim diplomatekî Alman tevlî programekî kirbûn divir de îtiraf kirin wan bixwe gotin yani. Ji wê ev em gîştine ku derê. Yani diyare ku Türk ez bawer dikim xwestine müdaxele bikin asteng jî bibin lê nikarbûne. Ji ber vê mesela siyasetmedarê Türk nehatine Münşinê. İbrahim Kalın hat. İbrahim Kalın ne siyasetmedar? İbrahim Kalın ji bona karê casusî hatiye û casus her tim têne wê derê dibin deriyê girtî de li pişt deriyê girtî li pişt perdê hevdîtinan dikin ev jî hatiye dîsa ji bona dek û dolabê li dijî Kurdan hatiye bi wezîrê karê derveyê Iraqê re rûniştiye ew operasyona ku Hakan Fidan bas dike li dijî Şengalê filan bû û wenda bû yani baweyekî fermiyê baweyekî eşkere jî nehat piştranskirin ku İbrahim Kalın hatiye nehatiye her neyse ne mühime yani vê carê Türka nikarbû bibine asteng ji ber ku Amerîkî baweyekî aktif yani ez basa rêveberiya Donald Trump jî nakim. Ez bawer dikim Donald Trump ji devreyê derketiye divê meselê de. Dosya Rojavayê Kurdistanê heta dosyaya İranê de jî rola Donald Trump wek berê ew nîne ji ber mesela dosyayê Epstein de derket meydanê ku çiqas kirêtin vana van pedofîlan bi taybetî Barackû û Donald Trump û li dijî grûpê xwe komên xwe komarxwazan di senatoyê de di meclîsan ewan de nûnerên meclîsê de jî hêza xwe wenda kirine. Yani bawer bike eger bi Trump û bi Barack ve bimana ev mesela Münşinê pêk nedihat. Ez bawer nakim. Ev beş tane Kurd misal koşeyekî bimînin dernekevin pêş lê diyare ku senato diyare ku hin hêzên dîtir rola xwe lêstine zextê kirine te basa İsraîlê kir bawekî eşkere em vêyekê nizanin yani yê ku van tiştan dibêjin ne kesên berpirsin ne kesên resmî ne fermî ne lê wisa xuya dike yani em hêza lobiya İsraîlê dizanin min berê jî got eger yani guherîna siyaseta Amerîkaya Sûriyeyê de İsraîl kare rolekî bilîze eger İsraîl dixwaze ji Kurdan re rê xweş bike dikare ser rêveberiya Donald Trump tesîrê bike ji bilî wî İsraîl tija ne sîlah dideme ne korîdorekî vedike ne ji hawayê esker tişîne ji bona me pêwîstiya vî tiştî jî nake. Eger piştgiriya Kurdan ser bi lobiya xwe ser siyaseta Amerîka pêk bînin têra Kurdan dike yani. Belê. Eminek bahsa projeyên dewleta Tirkiye li ser Şengalê bikin axaftina Hakan Fidan heye tehdît gefî wî hene. Dewleta Tirkiye niha çi dixwaze ji Kurdên Şengalê ji başûrê Kurdistanê niyeta wan çi ye? Belê devleta Türk ne tenê ser Şengalê Mexmûrê Qendîlê û Rojhilatê Kurdistanê jî dixwaze tesîr pêk bîne çekên Kurda ji destê wan bistîne
wan mecburê derketina pozisyona hêy bike ji ber vê yekê jî li ser Iraqê zextekî nedîtî dimeşîne. Mesela me behsa vê kir di Münşinê de İbrahim Kalın bi Wezîrê Karê Derveyê Iraqê Fuat Hüsênê rûnişt. Hefteyekî berê Hakan Fidan li Ankarê bi serokê heyeta Heştî Şabî Fayet ra rûnişt û di daxuyaniya xwe CNN de jî got ev 20 care ez bi wan re rûdînîm bi Heştî Şabî re. Bi şandeya Heştî Şabî re 20 care ez rûdînîm de dûra de wisa got û tu zanî 4-5 roj berê jî Tayyip Erdogan telefonê Serokwezîrê Iraqê Sudanî kir. Yani dema mirov li sahayê meze dike dîplomasiyekî ku dora Iraqê pêçandine dîplomasiyekî zextê, dîplomasiyekî protest, dîplomasiyekî tund bikartînin li dijî Iraqê. Ew wisa difikirin yani rejima Türk wisa difikire ku niha Iraq di nav proseyekî di nav demekî kaotik de derbas dibe. Tu zanî hilbijartin çend mehberê hat pêk anîn heta niha jî hikûmet li Bexdayê nehatiye damezrandin. Li gel wê Amerîka amedekariya şerekî bi Îranê re dike ji bona wê jî lazim e Heştî Şabî pêşê pasîfîze bike. Yani dixwaze li Iraqê rê xweş bike ji bona operasyonel dijî Îranê şertê wê jî bê tesîrkirina an jî dîlgirtina Heştî Şabî ye. û wisa xuya dike dewleta Türk di navbera Heştê Şabî û Amerîkada jî navbenkarî dike. Dixwaze evê avantaja xwe bikar bîne. Li dijî Kurdan, li dijî Şengalê, pêşî li dijî Şengalê. û halbikî Şengal bi hiç awayekî ji bona dewleta Türk nexetire. Ciwanên çekdar yên Şengalê ku bi navê YPŞ xweparestina xwe damezrandine, xelkê Şengalê ne, wetendaşê Iraqê ne. û em tiştê ku hatine serê Êzidiya em hemû nas dikin. û em dizanin mesela Kurdên Êzidî li cîhanê di çi astekî hesasiyetê de ye. Vêjat bala xwe bidiye yani ez basa Kurdofobiyayê dikim. Yani hêzekî Êzidî hêzeke ku 300-400 kilometre dûrî sînorê Tirkiye û bi rastî jî têkiliya xwe ji bilî zihniyetê bi PKK re nemayê êdî. Hêzên PKK ji vê derê derketin 2 sal berê. Li ber çavê kamerayan derketin. Ku mabin jî çendîn kadroyên wan mane herî zêde ew e. Evana dava çi dikin Şengalê. Yani bersîva vê tiştê tenê nefret e başka tiştekî din mirov nikare bi siyasetê bi stratejiyê nizanim bi çi îzah bike. û hîn jî gelek keçên Êzidî ku ji alî Daişê ve dîl girtibûn û firot bûn Tirkiye hîn jî li Tirkiye ne. Derheqê wan de gelek dawe mave hene daweyên hukukî didomin li Tirkiye ne. Gelek keçên Êzidî ku ji alî Daişên ve ji alî Daişê ve hengê hatibûne dîlgirtin û Tirkiye hatibûne firotan. Yani ew çend bêwicdan, bêmerhemet û bêahlaqin ew travmayên ku hatine serê Êzidiya ew qetliamên ku hatine serê Êzidiya çavê wan têr nake ku berê xwe dane ew a berê xwe dane çend şervanên wê derê ku wan jî ji holê rakin siber roj dewleta Emewî ya ku li Şamê bi marîfetê wan hatiye damezrandin belkî berê xwe bide herêma Sunne ya Iraqê. Herêma Sunne ya Iraqê jî bi dest bixîne bila li ber wan nebin kelem. û bêjin me darbe li PKK xist me hemû hêzên PKK'yê çekdar me têk bir. Evê Şengalê jî tê de. Vêja yani bawer bike piştî 2-3 heftê din ew ê behsa Mexmûrê bikin. Ew ê bêjin li Mexmûrê jî çekdarê PKK hene. Em ê wan jî dîl bikirin, çekê wan ji wan bistînin û gere Mexmûrî jî vegerin Tirkiye. Ew ê yekê jî bêjin. Belkî bu Mexmûriyan yasayekî jî derxin divê meclîsê re wê derbas be Tirkiye belkî jî wisa bikin. Muheqqeq eger yani eger gorî dilê wan evekî çê bibe çawa bêjim
çareseri Ama ki lazım olması lazım ya insan eme mahmuri dibe ve gerin gündü yani ve gerin botani. böyle. Kek bedran em basa lazım diye bikin lazım bu ji gundê xwe derneketane. Ew ji ber zextê ji ber êrişên devletê dev ji gund xwe berdan. Gundê wan hatine şewitandin, zarokê wan hatine kuştin. Qorîcîtî ser wan hatine ferskirin. Ji ber wê yekê derketin ji malê xwe. Maqey li serpêhatiya digeran ev kampa şeşaya miletê Maxmûrê lê bijî dibe. Li her derî ji xwe re wargehekî ava dike bi awayekî êriştê ser wan neçardibin derdikevin deverekî din. Lê Mexmûr jî Kurdistana dibe em viya ji bîr venekirin wê derê li gorî xwe ew çêkirine. û ew çend bêwijdanin dewleta Türk heta naêlin ku netewên yekgirtî mudaxileyê ew kampa penaberan bike. Tenê ofîsekî biçûçik du saheb karmendên yekîtiya netewî li wê derê hene ne alîkariyekî ne parastinekî ne ji bona çizanim pêdiviyên jiyanî programekî netewên yekbûyî li wê derê nayê meşandin. Ma ew jî ne penaber. Wetendaşê welatekî dîtirin dewletekî dîtirin ji wê derê koçkirin hatine wê derê lê naêlin ku netewên yekgirtî erka xwe peyvira xwe bi cih bîne ku piçekî alîkariya însanî bike ji bona miletê Maxmûrê. Maxmûrî nexweş dikevin kamin ji kampê derkevin carna. Yani rê wan girtîne li ser wan yani di nav wê kampê de jî penaberiyekî dîtir dijîn hatine îzolekirin ji cîhanê. Ew ê behsa wê yekê jî bikin. Ew ê behsa piştî wê ew ê behsa garê bikin. Ew bêjin deçet gerîla li garê mane gere ew jî teslîm bibin. Gere ew jî derkevin ji wir. Piştî wê ew bêjin li ava şînê li nizanim li filan deverê hinek komên gerîla mane gere ji wir derkevin piştre ew behsa Qendîlê bikin. Piştre ew bêjin pejak jî PKK lazim ew jî çekdeyîn. Yani yek siyaseta devleta Türk heye girtina çekên destê Kurdan e. Ev ya êdî awayekî eşkere diyar e yani pêwîst nake mirov virda wirda bikişîne. Ne tenê Kurdeyetiya nav Tirkiyeyê, Kurdeyetiya cîhanê dixwazin dîl bigirin. û eger karbin bi ser kevin ew ê bawer bike ew ê Başûrê Kurdistanê jî bînin rojê wî. Ew ê sergerdeyekî wek Tom Barak dedî çendakî berê çi got meha borî got diyar bû ku li Iraqê federasyon bi ser nekeft. Mana wî çi ye? Ew tercümeya gotinê Tirkî ne? Siyaseta Tirk tercüme dike. Yani rayedarên başûrî jî ev ya dîtin ji ber wê yekê mesela di ewa piştgiriya Başûrê Rojavayê Kurdistanê de ew çend ew bûn aktif bûn. Ev ê yekê dîtin yani. Heta ji destê wan were Başûrê Kurdistanê tevî herêma Sunne ya Iraqê ew vegerê din bi rejima Jolanî bi dewleta Emewî vegerê bidin. Kek Faysal em çend gotina basa Belê. em basa hevdîtinên dawî yên İran û Amerîkayê bikin. Yani îtimala êrişa Amerîkayê heye ya hinekî sis bû hevdîtina çi encam da li Cenevê? Tu zanî ev tura duyeme li Maskatê û li Cenevreyê hatine ew kirin ji van hevdîtina te encam derneketin û dernakevin jî. Yani ji ber ku pakêtek Amerîkiyan hene tê da sê şert hene. İran tenê xwe nêzîkî şertekî dike. Ew jî şertên wan girantirin li beramber qebûlkirina vê şertê. Ew şert çi ye? Amerîkî dibêje İran lazim e dev ji programa nukleer berde uranyuma ku nêzîkî 400 kilo ku hatiye zengînkirin teslîmê me bike û carekî din jî teşebbüsê dewlemendkirina uranê neke. İranî beşek ji vê yekê qebûl dikin. Dibêjine em çekên nukleerî yani armanca me ne hilberîna çekên nukleerî em ji bona meseleyên însanî ji bona sotemeniyê dixwazin uranyumê derdora sedî sê çar de dewlemend bikin pê santralan ve bikin. Tabii İsraîlî û Amerîkî vê yekê bawer nakin. İran berê jî wisa got. İran ji destpêkê ve wisa dibêje lê li gorî daneyan daneyên ew enstitûya nukleera navnetewî rêje dewlemendkirina uranyuma İranê ji sedî şêstî zêdetir e. Yani merheleyekî nêzîkî ev e yani nêzîkî hilberîna bombeyên atomî ye. Ev ya İsraîl tija qebûl nake. İsraîl dest nade ku İran
ئەو دەنگەیە دەهشەتێ نوکلێری ڕۆژلاتە ناوین ئەو بکە ممکن نینە ینی هەر یەک و شەرتە ئیرانێژی تجارە قبول ناکەم ji ber ku di dema Barack Obama da peymanekî wisa kirbûn bes pêk nat yani İran dema ku piçekî mesele sar dibe ajandaya xwe car din vedike dîsa rêya xwe didomîne yanî meleyên Îranê wisanin li aliyên din ji bona İsraîlê xetera herî mezin ji li gel dewlemendkirina uranyumê füzeyên moşekên balîstîk in yên destê Îranê yan tu zanî menzîlê wan hinek moşekên wan qasî 3000 kilometre menzîl hene û di şerê dawîniyê dozlar rojan da jî me dît ku bi rastî jî İran eger bi awayekî ciddî êrişî İsraîlê bike dikare İsraîlê kafir keratî bike yani derket meydanê yani parastina hewayî İsraîlê nikare moşekên balîstîk asteng bike yani belkî ji sedî 5-10 herî zêde yani heta ne teknîkekî astengkirina teknolojiya balîstîk tune ye yani li cem Amerîka jî tune ye ancak dikarin hêlîna wan füzeyên moşekên balîstîk têk bibin yani beriya ku wan füzeyan derkevin ji orê piştî ku derketin atmosferê êdî têz nikare wan derrawestan vê jî bifikre ku yek ji wan moşekan bombeyekî nukleerî bikarbîne yani tu zanî İsraîl dewletek biçûk e xaka wê pir teng e yani tenê yek du çekên taktik yên nukleerî ber bi İsraîlê ve biçin dewletek bi navê İsraîl namîne yani ev ne evekî wehşetê ye karîkatûrîzekirina wehşetê ye ev xeter heye yani û heta niha jî kes nizane destê Îranê de bombeyên nukleerî hene tune yani belkî bi xwe wan nekir belê belkî karbin ji piyasa Rusya di salên notî de dihatine firoştin yani ew teknolojî belkî ji wan dest xistin kî zar belkî ji Pakistanê dest yani ev xeter û mesela Hilala Şiî jî heye di nav vê pakêta Amerîkiyan de İran evî jî naxwaze qebûl bike yani Amerîkî İsraîl jê çi dixwazin dibêjin lazim e tu dest ji Hûsiyan Enserullahê ji Hîzbullahê ji Lubnanê ji Sûrî ji hereketa Filîstînê û ji heşt şabiyên Iraqê û her wiha û hijreyên din yên îrhabê terorê yên cîhanê yên ku dewleta Îranê organizasyona wan dike wan organize dike de ji wan bikişîne dest ji wan bikişîne Îran jî evê yekê jî qebûl nake yani dixwazim bêjim şertê her du aliyan mumkin nîne ku tu tê de antagonîzmeyekî bibînî li hev bikî yani ev şer evê biqewme bes mumkin e niha tu zanî tehkîmata Amerîkayên jî berdewam e İsraîlî di destpêkê de nehêştin ku İran yekser êrişekî bike ser İranê da ku ewa xwe da ku bê ku heziriya xwe kiribin yani İsraîl niha dixwaze parastina xwe ya hewayî tamamen xurt bike amade bike da ku ew füzeyên Îranê serserê wan nekevin ev yek ji bona wê jî hêzekî êrişkar êrişeke xurt êrişeke stratejîk li dijî Îranê bikarbînin da ku Amerîka tehkîma xwe xilas bike yani tiştê ku ez dizanim mesela du evên keştiyan balafir gir û evê bi wan re keştiyên bi wan re yên êrişê ev cara yekem e li dijî dewletekî tê ew kirin tê tehkîm kirin 6,000-7,000 leşkerên Amerîkî ji bona vê operasyonê hatine terxankirin ew li her çar welatê derdorê Îranê ji Türkmenistan ji efendimê xwe re bêjim Iraq, Herêma Kurdistanê, Tirkiye, Azerbaycan, Kendav, welatên Kendavê çi Qatar be çi İmarat û Suudî bin baregehên Amerîkî tev di fealiyetê de ne li benda biryara siyasî ne ew ê êrişî Îranê bikin bes ez li gor qenaeta min li benda ew ne li benda temamkirina tehkîmê ne yani eger pê bawer kirin ku bi vê hêzê heyî ku tehkîm kirine ew ê karibin Îranê têk bibin ew ê Donald Trump guhne de Şahê Suudî Erebistanê û nizanim yên Qetarê heta na ew jî amilekî bû wan nedişt
çimal ser Donald Trump tesiravanê tu zanî ji ber ku perê wan hene Trump tehdît dikin dibên eger tu êrişekî wisa bikî da ku em jî bibine hedefa Îranê em nikarin krediya bidine te dizanim para razî nizanim çi bikin ku em nehêlin tu petrola me bimijî filan bibem Donald Trump dencam em mirovekî tujar e beseviya nexema İsraîlê yani İsrail dixwaze dosyaya İranê qapat bike elbêderê rejimê jî bigorîne rejimeke ku ji wê ra wek rejimeke şah ya berê ku ji İsraîlê re nebe kelem nebe dijmin di pêşerojê de hebûna İsraîlê tehdît neke İsraîl muheqqeqe vê armanca xwe ya stratejîk pêk bîne eger Donald Trump ji tirsa Sûdî û Qatar û Îmaratê û Tirkiye nehêle nikaribe jî ev ê İsraîl vê êrişê bide dest pê kirin İsraîl ku dema êrişa İranê kir Emerîkî mecbûrin tevlî şer bibin. Belê. Pirsa dawî ev serhildanê me Rojhilatê Kurdistanê çawa bûn pir înternet tune em nikarin zêde agahî bigirin yani em zanin derdora 7-8 insana jiyana xwe ji dest da em wî zanin mağduriyetekî pir ecêb heye 5,000 însan ya hatine girtin ya birîndar bûne em tiştî wisa dibihîzin lê rastî çi ye vê serhildanê çiqas çi bixwara anî em nizanin Belê. agahî hene Belê İranın heremekî tariye yani komünikasyona ragihandina bi Îranê re hinekî zehmet e înternetê qut kirine heta telefona qut kirine di ser çûyîn hatinê de jî gelek sansor û tedbîr danîne yani mesela nailin herkes ji Îranê derkeve nailin herkes te daxilê Îranê bibe ji ber vêyekê agahiyên ku ji vê derê tên muhtacî teyîdê ne dibe em vê rastî pêşî bêjin lê bi avêyekî giştî wek berê protesto xwe pîşandan bi şîdet nemane yani tim miletekî jî nikare li dijî artêşekî û bêçek tenê bi protestoyan tenê bi sloganan du meh sê meh berxwe bide artêşek kujer tu dibêjî 4-5 li gorî hinek daneyan 6,000 zêdetir kuştî hene kes nizane yani tu nikarî bêjî naxêr ne 6,000 ez jî nikarim bêjim naxêr ne tenê 5,000 yani kes rastî çi ye nizane yani em rejima Îranê dizanin di salên 86 de di şevekî de 3-4 însanan dar vekir em basa rejimeke hov dikin başa rejimeke bêsînor dikin başa dewleteke terorîst dikin ji ber vêyekê bi rastî jî mirov dibe pir zêde li pey ewa nekeve reqaman daneyan hejmara nekeve lê Îran terorekî pir mezin li ser miletê xwe taybetî ser cîwanên xwe meşand yani sporciyên navnetewî werzîşkarên navnetewî yên taxmên netewî yên Îranê divan ewan de hatine kuştin bi sedan keçên ciwan hatine kuştin keçikên 17-18 salî hatine kuştin divan xwe pîşarandanan de yani ev yek mesela dibe mirov dîsa Donald Trump bîne bîra xwe Donald Trump miletê Îranê sor kir wan fît kir wan berê wan da meydana soz da wan got derkevin meydana em pey wene em tên em birêdene miletê Îranê êdî ew çend ji rejimê aciz bûye ji wê zindanê ji wê qefesê ew çend aciz bûye ku mesela berê xusûsiyeta şîayetiyê çi bû Şia dema ku welatê wan dema ku Îran leqay êrişekî derve bihatana dev jî îdeolojiya xwe berdidan hemî dibûne yek vê jarê ew jî nemaye ew çend ji rejima meleyan aciz bûne ku li bendêne Emerîkî ku dijminên xwe yê netewî li qelem didan heta niha werin vê rejimê ji holê rakin perçe bikin vê rejimê yani ew çend bêhêvî ew çend belengaz ew çend muhtacê alîkarî ne lê tabî berê jî min gotibû bi artikin bername te de bû bêşerefiyeke herî mezin ew e ku tu milletekî sor bikî fît bikî berê wan bidî kolanê ew wan li erdê bêhêlî Emerîkyan ev yekê bi Îranê re kirin bi milletê Îranê re tabî di nav milletê Îranê de yê ku herî zêde li derva bû li kolana bû yê ku bi rejimê re şer dikir Kurd bûn Kurdê Rojhilatê Kurdistanê yani ew enerjiya milletê Îranê natefe ez tira bêjim dema tûl tarîxa 20 salê dawîn li Îranê tarîxa serhildanan mêze dikî her serhildan
jiya berê xurttir bûye. Jiya berê enerjîktir bûye, jiya berê mezintir bûye. Ji ber ku nefret zêdetir bûye, ji ber ku êriş û wehşet zêdetir bûye, milletê Îranê jî her tim di serî de Kurd di xwepîşandanan de, di protestayan de, di derketina kolanan de ew çend bi wêrekî bi cesaret tevgeriyane. Evê carê jî evê wisa be. Eger êrişeke Emerîkî li derva çê bibin bi îhtimalekî mezin evê rejim bigore. Yani ji ber ku armanca siyasiya İsraîlê ji bo ku pêk were, ji bo ku Îranê ji tehdîtbûnê derxînin dibe rejim bigore. Ew rejim nikarin rejimên wiha nikarin ew bikin, bigorin, rewîze bibin, reforme bibin. Yani ji ber wekê ew ê îhtimalekî mezin pastaran yani muxafizên şoreşê qaşo yên rejimê têk bibin, fermandarên wan têk bibin, saziyên wanê stratejîk têk bibin, rêvebirên elît yên meleyan ew ê têk bibin. Her wa yani ew cihên çawa bêjim santralên nukleer, depoyên moşekan, barhekeyên eskerî ew ê bixwazin hemûyan têk bibin, lê wê dest nedin dewletê û nikarin Îranê jî dagir bikin bawer nakim yani belkî li kendavê yek dû giravên stratejîk hene ji bona eksportkirina petrolê dibe ku Emerîkî yek dû giravan dagir bikin ji bo blokekirina ew ê firoştina petrolê û ew ê bixwazin ku rejimê bigorînin. Lê wê Îran jî eger Emerîkî bi rastî jî ku qenaet bê anîn ku Emerîkî bi rastî jî dixwaze rejimê bigorîne, ew ê Îran êdî çiqas ew ê wan hebin, hêzên wan hebin ew ê bikar bînin. Yani ew ê İsraîlê dirêza yekem hedef, ew ê bixwazin kendavê qapat bikin, ew ê êrişê Siûdî bikin, ew ê êrişê baregehên Emerîkî bikin. Yani tekevne şerekî hebûn û nebûnê. Ew ê bixwazin derdorê hemî têxine nav agir bi rojhilatê navîn bixwînin, da ku belkî karibin milletên dîtir, devletên dîtirî îqna bikin ku Emerîka êrişa xwe bi dawî bîne. Ew yek pêk were bes kînga piştî çend heftê din, piştî yek dû meyê din ez wiya mirov nikare. Yani ew kehanetekî jêr lazim e ez wiya nikarim bêjim. Lê encam bixwazîne xwazê wê wisa be. Gelek spas saet û 10 deqe temam bûn. Pir zû derbas bû. Rastî em zêde axîn saet herikbar pir ez spas dikim ji bona sebra temaşevanan. ama temaşevan çi dibêjin? Dibe em dixwazin bi Rêz Faysal gelek caran bibînin divê ekranê de. Ez ji ber xwe dernaxim min ser ekranê nivîsandiye. Ja bir merak dikim ê dibêjin Faysal Dağlî ji ku dirê ye? Ez îstixbarata te nedim wan ne? Ez ji Amedê me ez ji Kurdistanê me Ya Faysal Dağlî pir zû da rojnamegere ta salê nodî. Ya rastî çi îcab dike? Rojekî Faysal Dağlî bibe mîvan em sirf bahsa heyeta wî dikin. Yani çawa dest pê kiriye hakikaten portreyekî Faysal Dağlî lazim e. İnsanê me seni tenê dinivîsîne mesela Faysal Dağlî sirf dinivîsîne. Ama bahsa xwe nake. Îja ew erka me ye, wezîfa me ye em rojekî Faysal Dağlî bikin mîvan hûn jî pirsê xwe jî bipirsin. Ez bar dikim salê nodî virva te dest bi rojnamegeriyê kiriye û beriya salê nodî dest. Evet, tu bixwe ji edebiyatê fehm dikî. Tu aslında tu pisporê edebiyatê hem Tirkî hem Kurdî. Min edebiyat xwendî bû kêkbetran sala heştê û heştê de min dest dîrokî jî fehm dikî lêkolînê te hene. Yani Faysal têr û tijiye rojekî îcab dike em vê dirê bikin mîvan tenê em bahsa jiyana wî bike. Ez jî merak dikim heqeten. û ji xwe pêvajoya me TV heye heta na ew jî heye. Ez jî dublajcî wî bûm. Belê me vevra gelek kar kir, me vevra gelek dokumenteran çêkir. Dengê te yê xweş û dokumenterên me kalîtetir bûn. Heta na jî tenê guhdarî kirin bi rastî cana ez jî rastêm gelek kêfxweş dibim. Ya ew şaristaniyên Mezopotamya ecayîb bandor li xelkê dikir. Kim bû ama pir hem xwendina wî jî xweş bû ama tekst jî dewlemend bû. Belê tê bîra min yani
Televizyonên me dema de hatine qapatkirin, nav diguherîn, zanim çi. Navê programê jî diguhertin cardim. Duê şandê. Pir xweş bû. Demên pir xweş bû. Em dikarin ji nû ve çêbikin wan demana. Destê me de ye. Belê, Destê me de ye. belê, lazim e jî, lazim e jî. Lazim e vê çêkirin jî Ya dubare gep nakin kirin. bas her tiştî bikin nostaljîk. Yani em dikarin bikin niha jî. Belê, belê. Hevando Doğru. mala we gelek spas dikim ji bo hebûna we ji kerema xwe re kanala me mezin bikin bişopîne. Ahmed Aslan te tonkî tîş me re şandiye, te abonetî şandiye, endametî şandiye, te pir tîş şandiye mala te ava. Gelek spas dikim. Hevalê dijî ê alîkarî şandine ez navê wan nebêjim ji xwe min ser ekranê gotiye. Her hebin gelek spas dikim. Bi heviya rojên xweş azad kek Faysal Dağlı her hebî. Gelek spas. Şemek xweş.